Buyurun. Günaydın komutan. Günaydın. Ev nav tenê we bi dest xistine. Peydekirina we pir zehmet e komutan. Me tenê karîbû em va bi dest bixin. Xuyayê hûn baş nagerin. Miletekî bindest ku heta niha azadî nedîtibe, hûn nikarin çend sîxura ji nav wa derxin. Em jî matmayî mane komutan. Tu kes qebûl nake ajantiyê bike. Ger ajan tune bin, wê demê tê wa çêbikin. Wekî çawa em tên naskirin hinekî wek car carna wilo di nav heneka de jî timî carên bijîn em wek wek hebê serêşê ne. Em wek derziya bencê ne yanî herê em tiştine wilo hindik û rindik em çêdikin lê em em bi mane çêdikin. Yanî meselen em mînak bêjin wek vî filmî hate çêkirin em çiqas tê de fikirîn Mesela em çilo çê bikin li gorî demê, tiştê me jî li gorî demê ne yanî gorî civakê çi dixwaze wê na. Bi rastî hat bîra me mesela ser va kesên ev ê xwe dikin siyasî hinek kes ji wana xwe gelekî dikin siyasî xwedî derketin ji bo vî miletî. Lê ema di dawî de ti netîca wana jî tune ye û ta dawî de hesab jî dixwazin. Di do meselênî em ser va sîxurê ku ev va teqîniya di hundirê bajara de di heqê va sivîla de çêdikin, di heqê hevalê me de çêdikin. Me dî kesî bi rastî jî gelek film wana hatin çêkir jî ya baş ew e me got bi rastî wê na jî hinekî milet baş li vê grûbê guhdar jî dike. Carna tiştekî ku em derdixînin milet jî îstîaba dike lê dihesînê wana me got em ê filmekî wilo çêbikin ji bo milet jî di heqîqeta va kesan nas bike ev kî ne ev çi dikin ji bo çi dikin ji bo wana. Me jî li hevdu rûniştin bi rastî Sixwa nivîskarê wê na mamosta Behcet ew her tişt ê nivîskar û wana ew ew dideynê. Yonetmenê wê jî mamosta Mehdî Ebû Xelîlî jê re dibêjin. Lê îstikvanê me jî ê hundirê vî filmî de dilîzin em dor şeş kesan e. Gelek tiştê mesela niha bi serê Kurda tên ji destê wa ye yanî ana mesela nî Wek vî filmî hate çêkirin, mesele dibe kesê siyasî di hew qas kar û xebat mesele ji bo miletê Kurd ji bo wan e ji tarî de em di vî filmî de didin xuyakirin mezê di 101 salî dijî tu bikê ji bo dijminê xwe her di dawî de wê te bavêje. Yanî her di dawî de xwedî li der nakeve. Yanî kesê te kesekî te hebê miletê te ye. Yanî hew qas kar û xebat we kir mesele nav qas Efrîn çû nizanim Serêkaniyê çû Girê Spî çû wana di talî de mesele wek mînaka bêjin. Wa îro mesele dewleta Tirkî ji va kesê me îro go ê muarada ne ê go xwedî xwedî qaşo li Efrînê wa derdikin wa îro dewleta Tirkî dibêje dibê mesele dibê piştî hev qaskar û xebat ji bo wî Tirkan kirin jî îro di dawî de jê ji war dibêjin dibê ciyê we li cem me tune ye ji xwe cîkî bibînin ji vir derkevin yanî. Me jî ji bo wa kesê siyasî ê go bê xwe xwe dikê xwedî li vî gelî û tiştekî jê re nakê. Tenê bi nav siyasî ye, bi nav xwe dike xwediyê vî miletî ye, me di tarîx de dijmin jî nema lê dibê xwedî wî tavêjê. Me ew bi rastî ew fikre jî ji bo wilo hat çêkirin. Tanî we ya bi dilê xwe kirine. Çima we mavêtin? Yan jî karê we bi me nema? Ez nizam çima hûn naxwazin fêm bikin. Hebûn û tunebûna we bi hebûna wa bigirêdayê. Naxwe min jî bikujin û min ji vî halî xelas bikin û ew. Hûn berê mirî ne. Em ê çawa yekî mirî bikujin? Yên wek te berê mirî ne. Em tenê yên zindî dikujin. Yên ku hewl didin miriyên wekî te bi ruh bikin em dikujin. Gelek tişt hene di hundirê şanoa de, di hundirê filma de gel ji xwe re tiştna jê digirê. Namayê me jî ji bo gel her va insana nas bikin. Yanî meselen ev sîxurê ku îro teqîniya çêdikin. Meselen di vî qas şerê ku tê kirin li derve ji derve de dijmin nikarê tişekî bi ser bixînê. Îro dixwazê di hundirê di hundirê me de di hundirê nav Kurda de kesên zeîf, kesên xwenfiroş bi çend qurûşekî, bi çend wereqekî dixwazin îca di hundirû de teqîniya çêbikin, belebela çêbikin wana. Lê em jî ji bo wa kesê sîxur dibêjin. Me ji bo wa çêkirî bi rastî. Yanî Tu îro miletê xwe şehîd dixê, tu îro miletê xwe dikujê, tu sivîla dikujî bi xatirê sed dolarekî ew ya jî ne rast e. Yanî vegera te dîsa cem miletê te ye. Yanî îro tu meselan dibînî mînak jî di televîzyona derkevin poşmaniyê xwe didin xuyakirin û meselan em welê. Ê gerek ev kesê li wa guhdar dikin ê ku heta niha jî dikin gerekî vegerin ji vê riyê. Bi rastî me ev film mesela ev çend sal ev teqînî meqînî wa çêdike ew fikre îca me daxişe ji milet re milet jî gerek va kese nas bikin ev kesê xwe kirine siyasî ji bo xizmeta vî gelî bikin dawiya wê çi ye ev kesê sîxorî ku xwe difiroşê bi sed wereqî însanê xwe şehîd dike didê kuştin çi ye wana nas bikin dûrî wa bikevin hayê we ji wiha bê hûn hemî xwedî li hevdû derkevin hûn hemî îstixbaratê bajarê xwe bin hûn hemî xwedî li va saziyê xwe derkevin hûn hemî Xwedî li va destkeftiyê ku îro ketine destê we de hûn xwedî li wa derkevin. Gerekî her yek ji me wek istixbaratekî bê di vî welatî de kesê sîxur bibînê, kesê mît bibînê, kesê ev filmê me jî bi rastî hinekî me teng jî çêkir şolê belkî 25 deqe lê emane namek xweş e me gihandiye milet him ji bo siyasetê him ji bo sîxur e. Am dibêjin yanî çi kesekî siyasî hebê mezê na em tiştekî rexne dikin kesê ku ew rexne tê de hebê gerek li xwe bihesê. Kesekî gotê tu nebê ji xwe di ber çava diborîne diçî. Yanî kesekî ku ev karê ku min kiriye di hundirê rola xwe di vê filmî de lîstiye wê her kes lê guhdar bike. Kesê ku ew kêmasî tê de heye gerek bi xwe bihesê. Kesekî gotê tu nê ji xwe di ber çavar bibirînê me ji bo hey kesî çêkiriye. Xortê me, xelkê me, hayê we ji we hebe bira çavê we vekirî bê. Kesên di nav we de hene xizmeta qediya kurdî nakin. Dixwazin di heqê xelkê me de komkujiya çêbikin. Ev zirarê digihînin cîranê me ji bo berjewendiyên xwe. Cîranên me dostê Kurda aciz dikin. Ji xwe ji mafê hikûmeta Tirkiye ku xwe biparêzê. Her kesê ku îro bi behsa welat dike, behsa welatparêziyê dike û di dawî de tiştek tune ye yanî. Gerek em jî îca nas bikin. Em me ji bo her kesî çêkirî, her kesê ku xwe kiriye siyasî, siyasîkî bê bê ku fêdekê bigihênê gelê xwe. Dinemînê Taliya wê kuştina. Yanî ya yê te bikuje ya jî wê te tune bike ya jî wê dev ji te berdê ya jî wê te bi çola bixîne. Yanî nama bi xwe ye yanî me ew jî tê de daye xuya kirin mezê ji bo hay te ji te hebê kurdo siyasetmedaro tu 101 salî ji bo dijminê xwe bike taliya te vegera te li cem miletê te ye. Vegera te li cem xelkê te ye li ser axa te ye. Ji bo wê jî yanî ev nama me ji bo wê lo daxist. Te dît hewqa te xizmet jê kir, te hewqasî agahî danê, te hewqasî ji bo wî istixbaratî kir, di tarî de jî karî bi te nema. Te tavêjê wek wek niha îro meselen hinek tişt hene wek muarada dondurê Tirka de jê ciwar jê ciwar dibêje dibê ciyê we li cem me nema rêke xwe bibînin. Alo. Saetek bore gon operasyonê tu pêk bînê. Ji bîr neke keda te nayê ji bîr kirin. Cihê te û mafê te parastiya. Xema nexwe ne bi hemî ji bo qediya Kurdî ye. Leza xwe bikin em veke li maçpêşiya xwe rakin. Heydê leza xwe bikin. Çima ji ber ku nêzîkbûna wî û Beşar hinekî li hevdu çêdibe mecbûr e cê va kesa ya tune bike ya ji cem xwe biqewitîne ji bo ku xatirê çi mesleheka xwe dî çê bike bi hundirê wextê ew Beşar li bên mecbûr e kes divê ev niha di Tirkî de nemîn. Ji bo wê jî ana di vê dema darî de dibînî her kesî tavêjê ehmal dike dibêje karê we li cem min nîne. Dijmin e yanî tu bikê nekê tu şiqa jêr bikê dawî de ev e. Ji bo ku îsahe ji wa re bimînê lê hema wek dawiya film de jî dibêjin berxwedan jiyana me jî ber xwe bidin hetanî dawî Însanekî mît e, însanekî bêûjdan e, bêdemîr e, cinsê welatparêziyê bî kesîr tune ye. Yanî tê çi bêjê kesekî ku xatirê însanekî tune bike ji bo xatirê çend qurûşekî bere ne sed dolarî jî bere şêxli bazarê dolara jî bê. Lê hema gerekî em bi xwe jî haj xwe hebin yanî banga min jî bi rastî ez timî vê jî dibêjim ji miletê me hemî kere. Em hemî xwe bihesibînin em ê vî axî ne vî welatî ne em çavê xwe negirin. Em arîkariyê bi her saziyê xwe re bikin çê eskerî û çê ê hundir û îdara zatî bê. Gerek em xwe jî çarçav bin em xwe jî arîkar bin bi hemî saziyê xwe re. Yanî çi kesekî xirab me dît em karibin agahiyê bigihînin asayîşê, çi kesekî bixwaze tiştekî bike em mîna em bi xwe wî bisekinîn em bigirin. Ev ji me hemiya tê xwestin bi rastî em barê xwe hemîkî neberdin ser pişta va saziyê me yê eskerî yan jî ê îdara zatî wana û timî jî serkeftinê wê şele wê ya me be yanî piştî hewqas hezar şehîd wana jî ew çi bikin jî yanî dixwazin bi rastî di va riya teqîniya de me zeîf bikin me bêjin wela me dûrî vê rêxistinê bikin wana lê em şaş in di hesabê xwe de şaş her teqînîkê çêdikin bêtir moralê me bilind dibin bêtir Xwedî derketin li vê şoreşê çêdibe, bêtir çêdibe. Em em zeîf nabin. Eger em zeîf bûbana di teqîniyê yekê, di dua û siya û çareyê destpêkê de em ê zeîf bûbana. Lê bi rastî jî em zeîf nabin. Di va teqîniya nikarin me tune bikin û em tune nabin jî. Û wê serkeftin ya me bê bi izna Xwedê inşallah. Berxwedan jiyan e. Wê min dîtî wek leşkerekî ji bo netewa demokratîk Sûriyeke federal ez ê tekoşîn bikim li dijî hemû êrîşên derve hundir ez ê parastina rewa esas bigirim ez ê bi cesaret.